Serokê Hikûmeta Veguhêza Sûriyê Ehmedê Şera destpêka vê mehê Qesedê û Rêveberiya Xweser ya Sûriyê kir hedef û îdia kir ku gelê Kurd temsîl nake, nûnera wana nake. Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê êdî nerazîbûna xwe nîşanî vê daxuyaniya Ehmedê Şera dan û gotin, Qesedê temsîla pêkhateyên Sûriyê her wiha Elewiyan, Sûriyan û Ereb û Durziyan jî temsîl dike. Şervanên Qesedê destnîşan kirin ku ew ê heta dawiyê xata yan jî xeta Rêveberiya Xweser û xaka Sûriyê biparêzin. العشائر العربية يعني من قواد القسدة. Em ji eşîreyên Ereb in, Qesedê û Rêber Apo temsîla îradeya tevahî pêkhateyan dikin. Qesedê pradîgmeya netewa demokratîk a Rêber Apo ji xwe re dike esas û bi cih tîne, bijî berxwedana Qesedê. قوات سوريا الديمقراطية من جميع المكونات في الشعب السوري. Ez weke ciwanekî Elewî di nava Qesedê de cih digirim. Qesedê temamiya bawerî û gelê Sûriyê ji Elewî û Durziyan jî temsîl dike. Qesedê wekheviyê dixin nava hemû pêkhateyan û aramiyê belav dike. Ez wek hevaleka jin cihê xwe di nava Qesedê de digirim. Qesedê ne tenê netewekî digire, her netewek di nav me de heye bi hevdû re jiyan dikin, Durzî, Ereb, em Kurd in, Suryanî ne, em hemî bi hevdû re jiyan dikin, bi hevdû re diçine çeperê şer. Em ne tenê ji bo Rojava jî şer dikin, em ji bo Sûriyeyê giştî şer dikin. Em ji bo miletê xwe, ji bo hevalê me yê jin, yanî ji bo serokatî, em ji bo giştiyan em diçin çeperê şer, em parastina xwe dikin, parastina gelê xwe dikin, parastina welatê xwe. Û em amade ne Sûriyeyê giştî jî biparêzin. جاهزون لأي حرب. Weke hêzên Qesedê em her tim amade ne xaka xwe biparêzin. Qesedê îrade û parêzvanê rasteqîn ê bawerî û gelê Sûriyê ye. قسد تمثل العرب وتمثل جميع المكونات في سوريا. Weke Qesedê em amade ne tevahiya Sûriyê biparêzin. Em gef û gotinên li dijî Qesedê û Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê yên li ser çapemeniyê têne kirin cidî nabînin. Qesedê ne tenê Kurdan, her wiha Ereb, Suryan, Elewî, Durzî, Xuristiyan, Êzîdî, Ermenî temsîl dike. Lewma daxuyaniyên hikûmeta demkî ya Sûriyê di cih de nîne, gotinên vala ne. Me dît ku Qesedê yekane hêz e ku dikare Sûriyê biparêze. Lewma em tevlî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bûn. Em hîn xurt dibin û xwedî wê bîrdoziyê ne ku dikarin xak, gel û baweriyên Sûriyê biparêzin. الأراضي السورية نحن جاهزين وتعيش قوات سوريا الديمقراطية. Henderî Sûrî de tevlevîke herî mezin derxin navbera Kurd û Ereba de. Ev tişt ne rast e. Kurd û Ereb yek in. Yanî çi bêjî hundirê Sûrî de Kurd jî hene, Êzîdî jî hene, her kes heye, însanê filah jî hene. Em hemû bin alekî de kar dikin. Heger ev tişt dixwazin isbat kin, gereke herin mezelê me yê şehîda bînin. Mezelê me yê şehîda hevalekî Kurd e, hevalekî Ereb e, hevalekî Siryan e û vî tiştê me de jî şer de jî isbat dike. Şerê Reqayê, şerê Dêrezorê vî tiştî isbat dike. Hevalekî Kurd bû, hevalekî Ereb bû, hemû sengerê şer de Mil milê hevdû re şer dikirin. Ev tevlevî hemû çêbû ev bûyer qewimî Sûrî de ev tişteke ne rast e, tenê dixwazin tevlevîkî hundirê Sûrî de derxin.